Heciyê Cindî, Hewarî, para duda, girtina Egîtê Axê. Gava ku Prîstav ersewilên wî mala Emerîk zikek nan têr xwarin, li hespê xwe siyar bûn û berê xwe dane cihê xwe, Qaqizmanê. Sêdîmo wê naçalnîk jî û ersewilê wî jî berê xwe dane Dîgorê. Herd jî bi kêf bûn. Her da jî niha hesab dikir çika wê gelo pêşkêşên çawa bistînin. Edî zêr, zîv, pere wekî din bi tenê şîrê teyran kêm dima. Di wê pirsê de kêfa naçalnîk xaş bû. Hê ji bîra wî neçûbû kuştina Ebasoxlî. Em bibêjin ewî wira xîret jî dikişand. Yekê jî nêta xirab li cem wî hebû. Dizanibû wekî tek navê Sîbîrê bibên, xelq hazir e hemû tiştî bike, tek pirsa Sîbîrê ji ortê derê. Selîmov ew yek ku anî bîra xwe, lingên wî li ser zîn negirt û bi dengekî bilind bû pirqîniya wî. Herçî siwarên ku li pey dihatin veciniqîn. Lê nihêrîn. Selîmov hêja bi xwe hesiya û kir ku aqilê xwe berev bike û kir ku aqilê wan bikire. Binêrin, binêrin, wî got. Kêvrişkeka çawa revî, binêrin! Herçî dilsax bûn, li vî alî, li wî alî nihêrîn, lê kêvrişka çi? Naçalnîk ji gotina xwe razî ma, Dîrsa pirsên weş anî bîra xwe ji wê û bi şûnda Emerîkê Kalemêr Egîtê Zer. De bira yeka xwe bibêje, dehê min bibêje. Wî xwe bi xwe re got, Niha rayê wî destê min de ye. Ez Sedîmov im, ew isa min ser tiliya bide reqasandin, ez ez ê wî post bikim. Û vegeriya dîna xwe da kaxayê Ersewil. Kopoxlî wî bi dengekî şîrîn gotê, Çi ker bûyî? Cayekî werê heta ku em bigihîjne merkezê. Kaxa mîna kûçikan fehm kir wekî mezinê wî kêfa wî xweş e. Papaxê xwe nikand, kilama Sarî Geldîn got. Dengê wî dikire xizexiz, qalin û nexweş bû. Lê tu were yê pê re molet nedidan. Saxol saxola wan bû. Dinya wiha ye, nêçîr direve reyê xwe xilas dike, lê nêçîrvan tiving di dêz de gazê Xwedê dike wekî lêxe û gava ku lê dixe, Nêçîr di nava xûnê de vediqepiçe, dike entîn û zarîn, lê nêçîrvan ken li ser lêvan, bi çavên reqisî û bi kêra tûj tê wekî serê wî hilqetîne. Ersewilekî kalemêr wiha di dilê xwe de fikirî, dîna xwe da taka rastiyê naçalnîk, Paşê dîna xwe da kilambêj û kereker hesp qamçî kir çû gihîşte komê. Edetê dinyayê ye. Te digot Sêdîmov wê gavê nêta wî dûmahî kir. Ez çawa bikim? Ji dinyayê re edet e, ji min re bêdet e çawa ye? Û hespê kumet qamçî kir, wextekê bi şûn da edî li ber derê dîwanxaneyê bû. Cimat li ber derî mêr û jin, kal û cihal rê dada bûn. Sêdîmov ew ku dîtin ji şabûna lêva xwe gest, nêçîr bi piyê xwe hatiye, di dilê xwe de got û çavên xwe kuta çavê Ersewilê li ber derî. Gaspacîn Sedîmov wî bi dengekî kûtgermî got, Keçik girtine anîne. Yaxşî, yaxşî. Wî gotê û bi lez kete hundir. Cimat li ber derî çiqas çû ewqas zaf bû. Çiqas çû hatin li ser hevdu top bûn. Êzdîxane hilşiyabû hatibû wê derê. Xelqê Cemaldînan û Dilxêran jî hatibûn. Hemin dîgora Ermeniyan dîsa isa. Rûreşike mezin bû. Qîza êzdiya anîbûn ber silêzkar wekî caba xwe bide. Hinekan xwe bi xwe re digot, Erdo, tu biqelşe em tê de herin. Cimat mîna sîtileka li ser êgir di ser hev re diçû û çavê gişkan li derê dîwanxaneyê bû. Çika çi bibêjin, çika wê çi bikin? Lê kesek nediçû nedihat. Ersewil li ber dêrî tiving di destê wan de mîna keviran di cihê xwe de sekinî bûn û nedihîştin. Wekî pişîkek çi ye? Pişîk jî ji ber wan re neçe hundir. Bi tenê xelqê gilî ji devê hevdu direvan, digotin, Qîzikê didine xeberdan, qey pirs û pirsyara jê dikin. Cimeta li derva sekinî bê sebir dibû. Mîna zarokê dergûş kamço dibûn û wext giran derbas dibû û royê dereng riya xwe diqetand. Lê kesek teqûl û bende nediçû nedihat. Hiş ker be û wê gavê ji nişkêva çend ersewil ji hundir derketin, te ku wan binêriya Wê seyê nêçîrê batana bîra te. Beşera xaş, simbêl badayî, tiving li ser milan, şûr di ber re bi pêş de hatin û xavîtine ser pişta hespan. De bajo! Cimat edî zivirî li pey wan nihêrî. Her kesî ji xwe re tiştek got, paşê hinek rabûne ser xanya, li wan, li toz û dûmana li pey wan rabûyî nihêrî. Di nava yên sekinî de bû dengî. Ew çûne dîgora axê, çûne qey axê bigirin, mala wî agirdadayî bikin. Û wê çaxê bi xurîniya cimetê berê xwe dane dîgora axê. Yê ku direviyan, yê ku dikire bavo bavo, yê ku di cihê xwe de ma, te digot lêyî rabû. Cimeta li hev ketî nizanbû çi bikira, bima an biçiya. Gelek dudilî bûn û wê lezê te digot di orta her du dîgoran de têl derbas kirin. Emrê Simo girtin min mehrûmê, Ato girtin, Rebenî girtin wa tînin, tînin. Cimat hejiya. Ji çi re wê wan bigirin? Hinekên pêneasiyayê ji xwe re digotin, Ji çi re sebeb çi ye? Cimata gund dîsa ber bi dîwanxaneya Dîgorê hejiya û her du aliya jî rê dane strajnîkan wekî girtiyan di ortan wan re derbas bikin. Li pêşiyê Emir bû, destê wî jî piştê ve girêdayî li pey wî Ato bû. Her du jî di xwe de ponijî bûn û bengzê gunekaran lê diket. Hinekan nifir li wan dikirin, hinek di ber dilê wan de dihatin, gunê xwe wan danîn. Mêr bin, tiştek jî tune, axayê we aza bike. Girtiyan ew xeber gudar kir û peya diçûn li pey strajnîkan. Li pêşiya wan strajnîk, li kêleka wan strajnîk, li pey wan strajnîk. Ew jî anîn birin dîwanxaneyê û dîsa kerbûnê par veda li wan dera. Lê tu dizanî komeka strajnîkan nehat, xortekî bejnbilind gote yekî kin. Çawa min texmîn kir li pey kurê axê digerin. Hevalê wî gotê û bêhemdê xwe her di jî zûr bûn li aliyê derê dîwanxaneyê nihêrîn. Ro çiqa jî dereng biqulbe wê riya xwe biqetîne. Cimata westiyayê yê ku rûniştin, yê ku diçûne malên kirîvên xwe, dikirin bizvirin herin malê xwe. Dereng bû, eciz bibûn, hêrs bibûn lê ber xwe diketin, şerm dikirin. Û dîsa bû heydade, got sûsizyan hatin. Çaçanê Kelo girtine. Jina wî, qîz û kinyêza wî xwe reş û hiş kirine. Lê ji çi re wê ew bigirtana? Kesî nikaribû serederî jê bikira. Hema tu were heke girtiyê din nehatibûn kutan, gelekî li vî xistibûn. Di xûnê de mêwicî bû. Kincê wî, kolos, şer û şemaqiyên wî gişk bi xûnê de sor bibûn. Ev çi nenere ne, ev çi ecêb ji nava xelqê gotin. Ji çi re vî kalemêrî xistine, ji çi re? Cimat hêrs bibû, te digot dipiçpiçe, wekî paşê kel lê rabe. Lê talaşa strajnîkan nîbû. Ew şad bûn, ji xwe razî bûn, wekî qulixaxa issa rind diqetînin, girtine, kutane, anîne spartine dîwanê. Û gava ku royê edî biçiya ava, dîna xwe danê Gulîzera qijik waye di dêrî re derxistin, rengê wê bibû ya miriya, ser çavê xwe qelaştibû, kincên wê bi xûn bûn. Qudûm di linga de nemabû. Wexta ku hinekî bi pêş de hat, cimata li pêşiya xwe dît. Edî xwe zeft nekir, bû zarîna wê û li ser şêmîka dîwanxaneyê hêsîrê dirêj bû. Cimat bi pêş de çû, bi paş de hat veciniqî. Hêrs û gunê xwe lê anîn. Strajnîkan bi destê xwe re av anîn, li ser rûyê wê reşandin, hekîm xwe pê re giyand, zendê wê girte destê xwe û lêvên wî çû û hatin. Dijmirî, paşê çav kire strajnîkan wekî li wê derê herin. Paşê gote diya wê ye reben û bavê malwêran. Tiştek nake, wî got, dilê wê rind dixebite. Bibin herin, wê pak bibe. Û hêja bû şîn û hêja herçî xêrxas hatin, ser tijî bûn. Lê yê din serê wan di ber de kere ker bi dûr ketin. Çavên wan li dergehê dîwanxaneyê û gava ku gilîzera bêhişketî li erebeyê siyar kirin, dîna xwe danê, birek strajnîk waye di fêza gund re lezo lezo dajon. Xelqê qijik ne ew bû li qîzikê binêriyana, ne ew bû li wan, ne jî dergehê dîwanxaneyê, çika girtiyê wan çawa bûn, kuştin, hîştin, lêxistin, tî kirin an birçî. Wey wey! Dengê kulfetê dihat û di nava wî dengî de mirov fehm dikir zelûlî û delûliya milet, hêsîr û belengazbûna wî. Û hema wê êvarê gava ku teriyê erd hilçinî, her kes bela bû çû mala xwe, yekî kereker xwe di mala axê re gihand. Ew strajnîk Xaçîk bû, dostê kal û bavan. Ew mirovê ku nîvro bi Sêdîmov re dihat û derheqa nêçîrê û nêçîrvan de difikirî. Emerîk Axa bi hatina wî gelekî şa bû. Cî nîşan dayê wekî rûnê. Kir ku nan bide anîn wekî şîvê bixwin lê Strajnîk nehîşt. Xwedê şêm bike, wî got. Tu dizanî ez î bi lez im. Îzna te hebe ez çend giliya bibêjim, hê kes pê nehesiyaye. Çawa bikim law, de bira bi gotina te be, kerem bike. Û di rex de rûnişt, wekî gudariya wî bike. Axa, Xaçî gotê, tu çawa dizanî, vê sibê zû strajnîkên me çûbûne gundan. Esker jî bi wan re gava ku nêzîkî kewşenê sûsizê dibin, rastî du kulfeta tên. Ew bi destê xwe re fehm dikin wekî li pey Egîtê axê digerin. Cî bi cî laçikên xwe dikişîne ser rûyê xwe û wiha dibêjin, Em ê gilîkî ji we re bibêjin hema ji bo Xwedê bi sirra me li kesekê eyan nekin. Strajnîk ston dixwin wekî ji kesekê re tu tiştî nabêjin wê çaxê ewên te vedibin. Lê hûn nabêjin Egîtê Axê hatiye gundê me li mala Çaçanê Kelo ye. Qîzika feqîr jî li ber mirinê ye. Ne dike ne dixwe ne radizê hema ax û waxa wê ye. Seva navê xwe û xwişkê şîn û girî dike. Di riya Xwedê de be xazo bigînê xilas bikin. Ana ew ê ecêbekî bîne serê xwe. Strajnî ku wan giliya dibihên de gidî nesekine. Di kesera dajon dajon diqulibin. Ew her di jin jî laçikê xwe girê didin û di rêke din de diçin hinda dibin. Strajnîk, Hemîd, Vasîl û Sêto rast diçin li ber derê Çaçan peya dibin. Malê hesar dikin, qîzikê li pişt stêr derdixin, lê li Egîd Axê jî digerin, nagerin, nabînin. De dudu qîzikê hiltînin, tînin, yek jî li wê derê dimîne. Qîzik anî, idî her tişt vedibe. Gulîzer çawa qewimiye, issa dibêje, çika ew û xwişka wê çawa çûne Pincarê, çawa Egîtê Axê, Emerê Simo, Atoyê Siltanê hatine, Ew revandine, xwe jî kuştine. Paşê Dayedî dizanî ew jî girtin. Wan jî înkar nekir giliyên wê hema rû bi rû lê Emer digot, Min kuştiye. Ato jî digot, Na min lê kuştiye. Şîrê wan li wan helal be, axê got. Erê, paşê jî çûn çaçan anîn. Qijikî çi bibêjî anîbûn serî wekî cihê Egîd bibêje. Wî jî digot, Rast e. Egîd hatiye mala min lê nizanim li kî derê ye. Dîsa lê xistin lê deng ji kevir hat ji wî nehat. Mêrikî mêr e. Wey mal û halê min qurbana wî be. Axê dîsa navbirî da xeberdana Xaçîk. Careka din jî Xaçîk dîsa berdewam kir gotina xwe. Ersewil şande Sûsizê wekî tu mal nemabû wekî lê nenêrîbûn. Her der vekiribûn. Her mal û tewle, ode û sivder obîske kiribûn û ew bû got wê tewqê xwe jê bibiryana ji gund derketana. Heke Hemîd mala xwe xirab nekira ber bi bîra avê neçiya. Got çû derî vekir lê nihêrî pî. Egîd, tu egîd bî tu li vir î? Bi destê xwe re derê bîrê digire û gazê herçê strajnîkê din dike. Derê bîrê vedikin û dikine ser wekî derî. Egîd derketinê re çaralî dorê digirin destê wî kelemçeyê dixin û wele hema ew e. Anîn kirine merekê, ez jî bi wir de reviyam hatim ji te re bibêjim. Wekî hal û hewal ev e. Carekî dikarî ji kurê xwe re bike. Ana Sîbîr pêşiya wî ye. Xebera Sîbîrê mîna gulekî dilê axê hingavt. Bi her di desta sûretê xwe girt bû qurîniya wî. Ax li min law ax ax. Kire zarîn û bi tepa hate nava çavê xwe. Bi dengê wî temamiya malê hat hilşa odeyê çika çi qewmiye. Xêncî Emerîk axayê kelogirî edî kesek li vê ortê tine bû. Xaçîk çûbû. Sibetira din êvara dereng Emerîk Axa û Elî Axa ji Dîgorê vegeriyan hatin malê. Kesirî û westiyayî bûn. Lê tiştekî pakiyê di çavên axayê mezin de xuya dikir. Hatin odê, êvarxêra cimetê gotin û çûn di cihê xwe yê hercar de rûniştin. Cimeta berevbûyî li çavnihêriyê wan bû. Li wê derê bûn rûspiyên gundên Êzdîxanê. Ew ji sibe de hatibûn û edî çavnihêriyê vegera wan bûn. Dixwastin bizanbûna çika bav û kur çi caveka xêrê tînin. Lê gişkan xwe bi xwe re tiştek dizanibûn wekî aliyê axê bikin belkî wî ji dergê teng xilas bikin. De dinyayê de çawa ku Bekirê Remetî digot, Her tişt hesab e. Emerîk axa simbêlê xwe nayse bada, paşê beşêra xwe hinekî xaş kir, dîna xwe da cimata rûniştî çika kî hazir e kî na û got, Gelî giregiran! Ez texmîn dikim hûn dixwazin pê bihesin çika me îro çi kir, çi caweka xêrê anî. Erê wele isa ye axa ji heçar aliya cab dane wî. Ji vê sibê de de serê kekê xwe yê Polat kim. Kes nema me nedît. Em pêşê çûne cem silêzkar Zaxarov, paşê prokuror Kandakov, ji wê û bi şûn de em çûne cem Sedîmov. Me devê gişka cêriband û fehm kir. Belê fehm kir. Wekî gişk dixwazin gişkan gotî razî bikin. Okîz gotê. Wele xeber xebera xarzê min e. Emerîk idî navê wî hilneda. Gişk jî dixwazin dixwazin. Pêla hanê yekî kilêrî got. Bi şika rûndizînê kirîvê min ê karo girtibû. Karoyê Akiratê. Erê ez pê dizanim. Reşîdê Şîrînkoyê bi heq kir. Belê, got. Li cihê am û tam girtin anîne vê dîgorê. Got gotnê te rûnê şoxo diziye. Got min got heyran zav jî ez î kesî bim. Zora we di min de diçe çawa ye? Wele bi Îsa pêxember, bi xaç, gur û gumanê min nagihîjê. Got min ku wiha got. De bira xêr û bêr li ser we de bibare, kevir û kuçkên dinyayê li ser min de. Ez esa kutam her Xwedê bizanbe. Wey tu bibêjî min nêdiziye çawa ye? Ew qas dane kêlekê min haşa min nikaribû ez biçûma der. Lê hal ne ew bû. Hal ew bû wekî sipiyan jî ez hildabûm. Dikewiyam. Gawa ku min destê xwe dibire binê kirasê xwe wekî xwe bixurînim. Yê ku li ber min sekinî bûn. Hew dizanibûn ez ê pera ji paşila xwe derxim û bidime wan. Û gava ku min destê xwe bi şûn de vedikişand, didîtin wekî tiştek tune de gidî bextê te be, dîsa dihatine nava çavê min. Wey te çima ji me re pere dernexist? Belê, Emerîk axa, wî giliyê xwe bi ser hev dianî. Me hew dizanibû li welatê Romê rûşet heye. Lê tu were li vê axê jî isa ye. Niha em jî hatine bi qasî navê xwe, merîfeta xwe vê roja teng bi kêrî te û lawê te bên. Bibêje em gişk bi mal û halê xwe ve hazir in. Di oxira te, lawê te, kurapê te û wî belengazî de. Îro hesab bike Egît Axa ne lawê te ye, ne birê Elî Axa ye, Birê me gişkan e. Lê sivê dispe wî rebenî bigirin. Xwedê neke hemîka. Bişînin wê kavlê erê lê Sîbîrê. Lê xelqê ji me re çi bibêje? Em ne mirî ne Emerîk axa tu tenê bibêje. Wele hema isa ye. Çend mîrê rûspî lê zêde kirin. Ev çend roj e em e ne mirî ne, ne sax in. Ew jî kî kê bê girtin? Egîd bê girtin, Emer bê girtin. Erê lê ew lawikê xerîb bê girtin. Lê bira û pizmamên me yê li welatê Romê bibên wê çi bibêjne me? Emerîk axa bibêje devê te çi digere? Ya Xwedê, em te di şermiyê de nahêlin. Malê dinyayê bi serê te, qirêja destan e. Bixwaze, bide, tek wan lawikan xilas bike ji tengasiyê. Xeberdan gelekî kişand. Kesekî xwe di siyê de nehişt. Gişkan xwe kişî ortê kir û haziriya xwe gotine axê. Em ê dest ji mal û halê xwe bikişînin. Tek bira roja îroyîn Egîtê axê ji wê zilmê aza bibe. Dilê Emerîk axa tije bibû, ji heybeta nikaribû xeber bida. Wî dezmala gul gulî derxist, hêsrên çavên xwe hêdîka paqij kir, qelûna xwe hêdîka danî û bi dengekî tevîhevî xizxizî got, Çi bibêjim law? Xwedê we rûspî bike. Bira ez bimirim rojekî bêy we nebim. Bêy êlê nebim. Bi serê axê û bi serê pêşê we. Wexta ku we esa got, min dizanibû çavê min kor be. Egîtê min li malê ye, li cem min e. Li hev pirskirin zaf tiştekî baş e, zaf. De wekî din ez ê çi bibêjim? We rast got, hikûmet aş e. De çiqa ji te tê gerekî bidêy, bihêre. Ana dibe herç û lepên xwe dayne ser kê wê bifetisîne. Niha gerekî em mêran bikirin û kirîna wan esa qolayî nîne. Yek hikûmet e lê ya din xwe xadêtiya me ye. Zaxarov çi digot? Digot axa tu dizanî ez mezinê Ersewil im. Min ê seba xatirê te Hema vê saetê Egîd berda. Lê tu were, şikyadarên wî zor in. Êleka mîna êla Hesînya Rabîye, êleka xerîb e. Heger ji we biya me yê gazî bikira, bi çend giliya bitirsanda, ji xwe li rast bikira biçiya. Lê tu arxayîn be, seba xatirê te çi ji destê min ê bê ez ê bikim. Bi tenê qîzik devê xwe biguhêze. Erê, erê isa ye. Rûspiyê gundê Hesen Cananê qayliya xwe dayê. Paşê, paşê edî çi? Emerîk axa lê vegerand. Ji wê û bi şûn de ez çûme cem Prakuror Kandakov. Min gotê, wî jî bi emrê Xwedê dîsa isa got, Çawa Zaxarov gotibû, te digot tuyê devê hev kirine, birayê bavê hev in. Çi ku li aliyê min bikeve, wî digot, Seba xatirê te ez ê bikim. Qet û xema mekişîne. Bi tenê dimîne qîzikê bînin ser rê, belkî ew devê xwe diguhêze. Çi serê we bêşînim ez çûme cem Sûdya jî. Kaxaza lawikan idî gihîştibû ber destê wî. Tu were, wî jî issa caba min da. Emerîk axa, wî digot. Ez Elî axa rind nas dikim. Wexta ku ew hat û çû Tilbîsê. Min di wî çaxî de ew nas kir. Seba xatirê wî min ê hema niha sûd bikira. Egît berda, lê tu were, êla Hesenya kaxaz li ser kaxazan dişîne. Dixwazin wekî wî lawkî bidine sirgûnkirinê. Ez çawa bikim? Ez na, tu. Paşê erê em çûne cem Sêdîmov jî. Em zav rind qebûl kirin. Texte rast kir, got qet metirsin. Yên ku tu çûyî cem wan, ew giş jî destê min dinihêrin. Gotî bi terekî bidine razîkirinê. Wekî din ez dizanim. Heke ez Egît Axa azad nekim, ez ê van simbêla kur bikim. Got û ez bi tiştekî dame fehmkirinê. Min ê çi bikira? Min gelekî gudariya wî kir. Tu kêr, em penêr. Deçka ya min û ya wî wê çawa be? Emerîk axa, edî bes e. Deloyê bavê Şevoyê Qazilcê wiha li ber xaketî got, Edî her tişt fehmdarî ye. Gotî wan razî bikin û razîkirina wan li ser me ye. Wa ez ê herme gund, qena her malekê ez ê kulekekê bînim. De gundê me heftê mal e, ew qas ji destê min tê. Cimat, we çi got? Xwedê te rûspî bike, pîrê mala axê got. Hindik nîne. Wî cureyî gişkan ya xwe got, deh şanzdeh gund bûn. Wekî pestî hesab bikirana, ji hezar pezî zêdetir derdiket, xên jî yê din û din. Niha yekî çixreşî xeber hilda. Lazim e ew çi ku me got, sibê êvarê li vê derê kereker hazir be. Ji wî malî para Ferhan Axa jî gereka hebe. Ji bo namûsê tiştekî bidine Cewzo Begê, paşê bidin bavê qîzikê li dewsa xûnê hesab bikin. Ew rast e, lê wekî Ferhan Axa û Cewzo Beg nekirine ser keçikê wê jî devê xwe neguhast. Basoyê Emançayîrê bi şik got, Wê çawa bibe? Qet tiştê sa dibe? Tu divînî em şilatê tîne rayê, ma xaxatiya xwe neyne ser qerarekê? Heke ne razî bin, em ê dîsa bidinê, hest be, ga be, çek û rihal be, çi ku hebe em ê bidinê. Tiştê heneka nîne, em ê yekî mîna Egît Axa bi şûnda bizvirînin. Pîr Qaso wiha got û paşê lê zêde kir. Gava ku we pez û dewar anî, yek ez ê herme Îdirê, di dijî bira yê din bên wekî pêz û dêwêr bibne Sirmeliyê, bidne wan. Yek jî ez ê bêm, qeroyê qeleqelê ji cêxa quloz bû. Yek jî ez, Sincoyê Eylê bi ser de anî. Xwedê we rûspî bike, Emerî got. Wekî isa ye, hûn idî herin, karê xwe bikin. Yekî jî wî wiha giran got, Gerek kulfetek bi we re bê. Bê wê nabe. Belkî xatirê we negirin, lê ya kulfetê wê bigirin. Ez ê paşê bifikirim Çika kê bi we re daynim? Xêr ku ew nebû li dewsa kulfetê temeziyeka sor bibin. Çawa nîşana wê? Firqî tune. Herçî din jî hemin bira sibê êvarê li vê derê hazir bin wekî zûtirê em xwe bi merivên dewletê re bigînin. Hin jî herin xwe bi êla Hesenya re bigînin. Gotî li wê derê keçikê serwext bikin ku devê xwe biguhêze. Demek Emerîk axa, Sinco got. Demek qîzik çawa devê xwe biguhêze wekî em bibêjin. Çawa? Emerîk deqekî kete nava mitalan. Erê çawa? Pirs kir dîsa gotê. Wê çawa biguhêze? Bira Ferhan axa li xwe re rêkî bibîne. Û cimetê hêja bi xwe fehm kir. Erê. Qîzikê çawa devê xwe biguhêze? Axayê çi bibêje? Ê nabe merî gazî bavê wê bike ji bavê re bibêje, Qero got. Bavê edî koç kiriye û çûye. Elî Axa wekî heta wî çaxî ker bû got. Lê axirî, axirî ew e pîr destê xwe da riyê xwe. Axirî wiha dikare bibe. Keçik bira bibêje ez bi dilê xwe Egîtê Axê re çûme. Lê edî ji çi re çûm mala bavê? Okîs pirsî. Okîso, dereme li bavê te be. Giliyan tevî hevdu mekey? Pîr bi curekê xeyidî gotê. Xatin naçî, em ê herin. Em ê bibêjin wekî isa bibêje. Bira bibêje, ez bi dilê xwe pê re çûme. Xwişkê jî da pey me wekî hewariyê daxe. Wexta revê lingê wê şimitî ji kevir de ket û mir. Kesekî lê nexistiye. Ê te got û kete aqilan pîro. Okîs gotê, Ne zagonê gerek bigire, yekê jî qîzik qet tiştê isa dikare bibêje. Tu dikî wekî devê xwe biguhêze, xwe bike sosret xwe bikuje. Okîsê Memo, pak bide hişê xwe çika tu kê re xeber didî? Pîr Qaso hêrs bûyî rabû ser xwe. Ne min got ez diçim, xwe tu naçî. Belkî me qîzik anî ser rê, belkî maneyeka din girt. Çi ji te re ye hin? Tu wê nebêje, tu bibêje çika tê pêşkêşa Ferhan Axa, tu yê çi bidî? Ji wê yekê xeber bide. Zagona girtine, zagona negirtine ew şixulê min e, şixulê min. Okîz ku dît qerebalixê çi be, dengê xwe nekir. Herçî rûniştî qaliya xwe dane Pîr Qaso û rabûn rê bikevin wekî xwestina Pîr cî bînin. Edî berbang bû. Dîkê sibê gazî kiribû û hema wan çaxan bû reperepa simên hespan ji gund derketin. Her siwarekî xwe bi çavan de dizgîna hespa berdabûn heywanê bimbarek bê zengûllêdan berê xwe dane gundê siwarê xwe. Emerîk axa ku dît wekî gişk çûn. Li aliyê Elî nihirî bi kêfxweşî gotê, Law ez bavê te me. Emerîk im. Ya Xwedê çendek bi şûn de birayê te bê malê, qe li ber xwe mekeve. Erê ew gişk pak. Lê tu ji gotina Sêdîmov re çi bibêjî? Ne çavê wî ji malê dinyayê têr nabin. Êl maka meriva ye law. Me xavîte ber bextê êlê. Niha ew nemerdoxliyê nemerdoxlî kî ye? Wekî em wî û giliyê wî bendî tiştekî hesab bikin. Bavo! Kur ji heybetan gotê. De bira Xwedê min qurbana te bike. Xwedê meke kurê min. Bavê diltijî xeber di dêv de girt. Bira meytê min li ser milê we be law. Zaf jî em niha di halekî çetin de ne. Pake merov bimre lê rûreşî neyê ser navê meriva. Û zûr bû dîna xwe da kuleka odeya fire. Şeva gudar mîna ewrekî reşê tarî vedikişiya. Te digot sterka sibê derdiket. Êla Hesinya an jî çawa digotin Êla Hesen Axa dî derketibû çiyayê Sînekê. Her zomekî jî cê xwe girtibû. Mil girtibûn zomeyan, obeyan, li her deran kalîna miyan, barebara berxik û karan, oreora dêwêr, hîrehîra hespên tewlandî, ewteewta sayîlan dihat. Çiyayên xikexalî tije bibûn, şên bibûn. Lê xuşexuşeka çawa li cobar û kaniyê wan ketibû, her Xwedê bizanbe. Ji çiyê dibezandim ber bi jêr, wekî tevî hevdu bibin, bibin cobar, tevî avên behrê bibin. Çiyayên Sînekê xemilîbû bi gul û gîha, so û pêjekan, sosin û rihanan. Bîn û boxza hêşînkaya teze rabûyî mirov ji hiş dibir. Te hew dizanibû xalî û xalîçeyên hezarrengî raxistine û heyfa te dihat. Heger te gîha û gul pêpes bikira, biçilmisanda. Ax wê çiqas rind biya wekî mirov isa biçiya, wekî qey yek pêpes nebiya. Ne axir her zilekê wan emrek bû, kenek û rewşek bû. Lê hewa çiya te digot bi heft ava şûştine, toz û xubar di nav de tune, paqij e, weke ava sibê zû, ava çiyayê Sînekê. Li her deran hêlînên çivîka bû. Bes bû wekî te hindikî bê fesal biçiyay, te yê erdê va pêpes bikira hêlîna çivîka û tu yê ber xwe biketay. Çika tu çima bûy sebebê hilweşandina hêlîna? Çîveçîva teyr û tuyan hemin mirov ji hiş û aqil dibir. Serxweş dikir, dinyalinga gewrik jî şên dikir. Ax çiqas xweş e! Xweş e jiyana li çiyê, li çiyayê Sînekê. Her kesî baweriya te hebe, dikaribû wiha bigota ji xwe re û gotina xwe bikira kilam. Kilam wekî mîna avek ji ava kaniya sar bilqîn bide, derkeve û kutabûna wê tune be. Mirov çawa ji cihê aha nebiya dengbêj, wê çawa ji xwe û dilê xwe re nestira, kilamê xwe tevî gul û gihayê çiyê, xuşexuşa avên çiyê nekira. Êvarê hêdî hêdî mîna teyrekî per vedida, erd hildiçinî, kêmberê teriyê girê dida. Xelqên li çolê edî vegeriyan, gihîştine konên xwe. Hinek kuçikan dadidin, hinek şîvê hazir dikin, hinek jî ji dev re rûniştine an jî sekinine, bi dengekî nimiz û bilind bi hev re xeber didin. Ji cîkî tê dengê dev û zirnê, kilamên govendê. Xortên zomê ne. Tevî kurap û qîzap in, xal û xarzî, ap û birazî bere bûne li dora kuçkekî. Govend girtine û dengê wan wê şevê li ser çiyê tu hew dizanî dengê horî û periyan e. Xemla şeva reş. Çi bibêjî ew nastrên. Nabêjin. Lê defê çawa lêdixin, çiqas qeşeng dilîzin, çawa çing didin, Eynî karên xezalan, tu dibêjî kihêl û menekî, qaz û werdek, kulîrk û gul in. Sifetên gişkan carnan li ber alava êgir xuya dikin. Sifet ne bi ken in. Ken jê dibarin. Re didin, re distînin. Jiyan dikele, dil dikene û mirovê zemande, kal û pîrên hizhizî bi wan can dibin, canik dibin. Berbîn û kêfxweş dibin. Temamiya zomê berhevî ser hevdu dibe. Sergovendî carna xort in, carnan qîz, carnan ahal, carna jî cihal. Tev dilîzin, heta pîrê heftê heştê salî jî şeşpence dihejin. Can hey can, hol hol, şabaş, ken û reqas. Xweş e, xweş e şeva biharê li zozanan. Çiya tu dibêjî ji xewê hişyar bûye û motacê mêvanê xwe yên teze ne. Zinar dengê mêvanên xwe yê teze hiltînin û dîsa vedigerînin, wekî û hinda nebin. Şev direqise, şev şa dibe. Di şevê de çi bibêjî naqewime. Şeva reş, şova reş. Hema wê demê li aliyê warê Çilkanya li kî derê konê Ferhan Axa danîbû, şêwreka giran bû. Li wê derê bûn Pîr Qaso, Qero, Sinco, Cewzo Beg û Soyê Axê, giregirên Êla Hesinya. Xeberdan zû da dest pê bibû û li ser xilasbûnê bû. Pîr Qaso xeber dida. Ferhan Axa, Cewzo Beg, Cimata Hesinya Ortilyan. Xwedê we rûspî bike. We çawa hirmeta mala Elî Axa û hatina me girt, Xwedê jî ya we bigire. Xwedê bi komekê re be, pîrê min, axê giran got. Em kurê bavê hev in, yên konekî. Qîzek bû qurbana Elî Axa û birayê wî bû. Em çawa bikin? Gerek nebiya. Lê wekî bûye çi ji destê me tê? Wekî we jî roja îroyîn qedrê me girtiye, hatine, temeziya jinê aniye, qe dibû em şîrheramtiyê bikin. Hikûmet hemin hikûmet e. Lê herçî bû navê wî Êzdî, em jî başqe ne. Namûs namûsa me ye. Niha çi Egîd Axa girtine, çi Ûsoyê lawê min. Bi serê te yek e. Got namûs girtin avîtin ber sê. Se qebûl nekir. Çawa ye qe dibe em mêrekî xwe bi destê hikûmetê ve berdin? Isa nîne kurap. Wî jî nişkê ve pirs da Cewzo. Wekî serî di ber de pirçûkirî, qulab qulab qelûn dikişand. Belê axa. Wî bêhemdê xwe cab da. Gilî giliyê te ye. Qe dibe tu tiştekî bibêjî ez qebûl nekim. Wî bi kulzikî got, dîsa dûyê cixareyê hecem kir. Xwedê te rûspî bike law. Pîr Qaso lezand. Bi serê te yê ku fehm bike namûsa bûka te jî ya me ye, ne ew jî qîza me ye. Belê. Wî neyse xebera xwe dirêj kir. Ferhan axa bi serê kekê xwe yê remetî kim. Ew çawa ye? Lê Ûsoyê Adil jî çima kifş nabe? Wekî em soz û qirarekî ji wî bibîn, zûtirekî bi rê bikevin, caweka xêrê bi ser axê de bibin. Ûso, Erê, axê neyse tevzî da xwe. Bi serê te bê wî jî dibû. Bibaxşên axa, Qero got. Ciyê te lê rûdinê, wele navê Xwedê ye. Ji serê me zêde ye. De hema em çawa bikin? Olecaxên dinyayê ne. Ji çi re tu nizanî merivên vî zemanî çawa nin? Yekî jî bi serê te wekî em di ber axê ve nehatana, baweriya te bi Xwedê hebe, Pîr Qaso degme xebereke wisa bida destê te. Diqewime, axa bi kulbirîn got û deng li lawikekî ber dêrî kir. Qeşeng! Lawo, ca emrê xwe dirêj bike, lawikekî dida bi xwe re hilde, here zomeya paşê reşo, wî ûsoyî hilde û bîne. Vê saetê xort bi destê xwe re got û di nava şevereşê de mina bû. Bi emaneya cixarekî kon ker bû. Her kesî weka dilê xwe re rot dikir û dipîva. Çetin bû dilê her kesî tevekira û bixwenda çika çi difikirin. Lê tiştek eyan bû, wekî gişk raçav bûn. Şev dereng bû, heywan jî idî şîva xwe xwaribû, wextê belabûnê jî idî hemin derbas bibû. Cimat, ji nişkeva Ferhan Axa got, Wele seba xatirê mêvanan, min ê bikira ser dengbêjan çend kilam bigotana. Lê mala min ê. Egîd Axa di dergê teng de ye, dest nade. Xwedê te rûspî bike axa, Pîr Qaso got. Deqena bira Eloyê min mijûliyekî bibêje. Axê yekî ji jêra xwe re rûniştî nîşan da. Belê ez xulam, Elo bi hazircabî got. Heger dixwazin ez qiseka êla Elkan bikim. Erê, erê, axê gotê, hema wê. Elo tizbiyê xwe derxist, bi ser de nihêrî axîneka kûr rahişt. Efendim, got, wextekî li aliyê milê Mûşê qezak hebû. Navê wê Kasûr. Di wê qezê de 38 gundên Êzdiya hebûn. Gundê Sîpanokê, Bîrkan, Melekan, Baxçe, Pizong, Sûzbêran, Qiştan, Pîrmelek, Neynûk, Arî navên gundên din jî bîra min çûne. Heyf, lawikekî guhdar di ber xwe de got. Belê, Elo xebera xwe dûmayî kir. Mezinê wan gundan yekî gelekî xurtî nandar bû. Navê wî Qoto. Zivistanê meleyek tevî du feqî ji gundê Şêşxêrê radibin diçine gundê Bîrkan. Dibêjin, Me çiqas zor li wan êzdiyan kir, ew wel negeriyan ser dînê me, belkî bi xatircamî em wan bînin rayê, ser dînê xwe. Û diçin. Rojekî didan li gunda dimînin. Û paşê kulê dinihêrin tiştek jê dernayê. Ji hêrsana radibin, tenîşta xwe dixin, nan û xweyê wan pêpez dikin. Gava ku nenerên isa dikin, gund li ser hev re diçe. Dikin ku ecêbekî bînin serê wî meleyê meriz, lê qoto nahêle. Dibêje, mêvan in, tiştê isa nebûye ku nabe. Mele û feqî jî bi ser hesehesa dikevin, şev xew nakeve çavê wan. Mele çi dike? Li ser perê Quranê li cem xwe tiştekî dinivîse û datîne qulçeka odeyê. Paşê şev nîvê şevê hersêk kere ker radibin ji wê derê direvin. Dewê zivistanê berf û bagerê bi ku de diçin çawa dibin kesek pê nehese. Dibe rastî perangê hatibû. Yekî bêsebir ji wî pirsî. Wele ez wiya nizanim, xeberbêj gotê. Lê paşê çate serê êzdîxaneya wê derê, de bira ew jî Xwedê bizanbe. Bihar ku tê, rê vedibin, kurapekê qoto wê qurana mele bi dizîka ve dike xurcika xwe, dibe Betlîsê ji xwe re bifiroşe. Dibe û difiroşe melekî li ber meçîtê. Ew jî pelên wê welgerîne, dixwîne, pî ev ew meleyê hindabûye derheqa xwe û her di feqiyan de nivîsiye. Bira hikûmeta Îslamê bizanbe, êzdiyên gundên Bîrkanê dixwazin ecêbekê bînin serê me. De got edî mele pêra pêra diçe elemî hikûmetê dike. Hal û hewalê mele û feqiyên hindabûyî ew. De got ji wê û bi şûnda ça anîn serê gundê Kasûrê her Xwedê bizanbe. Got herçî bû misilman pê hesandin. De got eynata hikûmetê jî hemin zû da ser êzdiya hebû. Got ew şixul qezbende spartin şeriyetê. Şeriyet jî elem kir wekî wan 38 gundan dest li ser xwe hildayî zarok, jin û mêr gişkan agirdadayî bikin. De got şevekê çiqas tirk û meleyên wan dera hebûn, bi kevir, dar, bêr, biviran, kulingan, pişto û tivingan xape xap hatin, bi ser wan gundê Amîtam de girtin û heta sibê kitek nehîştin. Yên ku kuştin, kuştin. Yên ku şewitandin, şewitandin û gund kirine xirabe û çûn. Ax belê, axîn hate cimata rûniştî û wê gavê te digot xûn hilşiya nava dilê wan, çiya bi ser wan de welgeriya. Heyf, sed korayî, Sincoyê bi hêsiran di xwe de xeniqî, di ber xwe de got û wiha li aliyê axê nihêrî. Bi serê te, wekî me pêşiya vî şixulî negirta, seba kevanîkî her du êlên me jî nolanî wê êlê wê batmîş bibûna. Li rûbarê dinê li hev biketana, paşê dewere ew dijmatiyay sal û zemana wê bikişanda. Sincoyê min, Ferhan Axa zûtirê dengê wî birî û giran giran gotê, Ne birayê min, birayê Xwedê, ji min re Ferhan Axa dibêjin. Ez ew mêr im wekî min şerekî issa himberê Romê re kiriye û heta niha here ji mala Gulî Cefer Axa pirs bike, kesekî jî mirîşka Hesinya re negotiye kiş. Min ku da xatirê we, nebêjin Ferhan Axa kurê Tahir Axa ji tirsa xwe da. Law, ew qasî êla we teze welgeriyaye. Em jî ji dîn donekî ne. Lema jî min daqurtand, te niha derç kir sincoyê min. Wî wiha bi tan xebera xwe xitim kir. Ew çi pirs Ferhan Axa? Pîr Qaso zûtirî kete nava xeberdanê, çavê xwe sinco re qirpand wekî dengê xwe neke. Ew çi gilî axa? Wî dicar kir giliyê xwe. Ya Xwedê! Êla Hesenya êleke esa xurt e, bi devê bavê kesekî neketiye ji zarokên wan re bibêjin fîq, îja li ku ma kinyêzeka wan bikujin, yekê jî birevînin. Na axa, na! Wele bi navê Xwedê, tu seba mervatiyê mirî, yana kesekî hê tirişt nekiriye berê xwe bide mala we, êla Hesenya. Giliyê pîr bi dilê axê û herçî rûniştî xaş hatin. Û li aliyê Sincoyê mîna gunehkaran nihêrîn. Sinco mîna pepûkekî di cihê xwe de tevizî bû. Wê gavê te lê bikuşta, çilkek xûn çi ye wê jî nehata. Hema wê demê Ûsoyê xew li sêrî ketî, hate hundir û silava şev nîvê şevê da cimeta rûniştî. Wey tu bi xêr hatî Ûsoyê min, axê caba wî da. Law, wî ji Ûsoyê pêşiya kon sekinî re got, Em bihecîn ewqas heviya te man, kurê min. Te bi xwe dît wekî min çiqas siyar bi ser we de şandin. Baweriya te hebe heke eskerê Ûris li wê derê nîbiya, dîgora axê niha edî di cihê xwe de nemabû. Ji çi re serê min mirîbû? Ji çi re Emerîk Axa û lawên wî çend serê wan hebûn wekî lingê xwe bi kekê te re daynin. Ez nemirî me law. Pak e wekî te her tişt bi çavê xwe dît. Niha jî ev camêrana Pîr Qaso, Qero û Sincoyê Xarzî bi wan re jî temeziya kulfetê, çawa li dewsa kulfetê. Hatine xavîtine ber mala men. Wekî em bibaxşînin. Mêrê wan nedine hindakirinê. Hemin riya te jî dîtine. Min lema gazî te kir vê şevê. Were law. Wan kiriye em nekin. Belê axê Ûso bi dengekî di xwe de xeniqî, di ber xwe de got. Hilbet gotina te çi ye? Gotina min ew e wekî keçika te gotî devê xwe biguhêze. Dêmek? Dêmek em bibêjin behsa xeberê, wekî ew bi dilê xwe bi Egîd re reviye. Lê xelqê ji min re çi bibêje axa? Qe tiştê isa dibe? Demek çawa ye qîzika ame tam şeran bavêje xa, erê? Ew e gotina te axa? Law, axê simbêlê xwe di ser de bada û çavên xwe kuta çavên wî. Demek bi texmîna te, namûsa te, namûsa êla Hesinyan nîne, erê? Demek bi aqilê te ez aqas fehm nakim, erê? Û neyse ji cê xwe lipitî. Axa feqîrî got, Haşa ji te! Ez xulam, ez fehm nakim. Min xwest bibêjim çika wê çawa bibe, ji çi re çend serê min hene di ber te de xeber bidim, axa. De wekî isa ye Xwedê te rûspî bike û soyê min. Pîr Qaso gilî di devî wî de girt. De em jî ji bo wê yekê hatine. Belê, belê, Ûso bi fikirdarî got. Em bibêjin merimê ew şer avîte xwe. An jî çawa ku axê got, devê xwe guhast. Got ez bi xwe revîme, lê kuştina xwişkê wê çawa bike? A isa ew baş qaye Ûso, yekî ji mala axê gotê. Edî çi xa li vî alî li wî alî davêjî, isa jî ji qîzikê re bibêje. Tu lê dinihêrî, xezûrê qîzikê jî vê derê ye, Cewzo Beg. Wekî ew tiştekî nabêje, edî gotina te bi çend kapêka hêja ye? Niha ya xwişkê wê çawa bibêje? Bira wê jî bibêje, wexta ku em bi rê ketin, me hesp ajot, ew bi pey me ket, li ser sêl şimitî û zinar da ket û cî bi cî mir. Niha te derc kir. Demek isa û so got, Demek ez herim ji Gulîzera qîza xwe re isa bibêjim. Hema isa axê got, Camêran hemin riya te jî dîtine û paşê berê xwe bi qeşengê li rex dêrî da kir û gotê, Lawê min, sibê van çend kulekan bibî tevî pezê û so bikî. Belê axa ez ê bibim. Xulam bi destê xwe re gotê. Xwedê hirmeta te zêde bike axa, Pîr Qaso gotê. De niha îzna te hebe em riya xwe biqetînin. Elî Axa heviya me ye. Îzna we heye, axê gotê. Lê ji axayê xwe re bibêjin, wekî ew hê destnîgar e. Gava ku bi xêr û xaşî lawê wî ji wê zilmê xilas bibe, hêja teze em ê dawata wî û mala wî bikin. Yana ew isa hêsa ji destê me xilas nabe. Bila pak bide hişê xwe, law. Axa ew çi gilî, her di mirîdên hatî bi hev re gotin. Bi xêr û xaşî gava ku Egîtê axê xilas bû, hema tu kêr em penêr, çiqa ji te tê bibire. Êla Sîpkan ji bo namûsa xwe miriye. Ya Xwedê, em şermî namînin. Û demxatirê xwe xwestin ji cimeta xew li sêrî ketî, berê xwe dane aliyê çasta Qersê. Wekî bi gavekî zûtir mizgîniya xêrê bigînin axayê êla Sîpkan. Ûsoyê Adil wê şevê di mala qeymekî xwe de ma, li zozanê Çilkaniya. Xewa şevê li sêrî ketibû. Dereng hişyar bû. Baweriya te hebe, edî devedevê rovayê bû. Ser çavê xwe can kir, parî nan xwar, şivdara xwe hilda wekî xatirê xwe ji merivên malê bixwaze û bi rê bikeve. Hela sebir bike, malxê malê gotê. Zadê! Wî gote sivika malê. Cawan qirana berde, bîne ber derê kon. Û hêja bi milê û so girt, derketin ber derî. Hema wî çaxî bûkê ew qiran anî ba wan. Miyek bû berxek li ber, bizinek bû karek li ber û dihev kavir. Malxê malê Feko wiha bi melolî li mêvanê xwe nêhirî û gotê, Ev malê te ye. Malê min? Belê, axê şange Feko bi ser de anî. Ji bo çi? Li dewsa xûna qîza te, li dewsa namûsa qîza te ye din. Wî bi dengekî nerazî caba wî da. Xûnê avîte serê Ûso. Dinya li ber çavên wî çû hat, bû gêjgering. Hêja xeberdana şevê hate bîrê. Ji hêrsana destê xwe ber bi xençereyê bir, kir ku xwe dirêjî çadira spî bike. Lê Feko qayîm bi milê wî girt, nehîşt di cê xwe de bilipite. Tu çi dikî mal mîrat? Wî bi kelobînî got. Tu dikî me agirdadayê bikî, koka me biqelînî. Ji wî re dibêjin Ferhan Axa, destê me li ber ranabe, destê xwe li xwe bigire kurxal. Ûsoyê hêsîr Te digot sîtileka av bi ser da kirin. Ew şîrê lazekî berê bû pişîk, çilmisî, bû pepûkekî wê derê. Wêran, wêran. Her der yek e, wî kire orînî. Ax li min bavo, çawa bi min dikenin. Ew roj reş be wekî ez ji diya xwe bûm. De niha tu bibêje çika ez çawa bikim. Û bi her di destan mîna jinekî hate nava çavê xwe, kelo girî bû. Hêsir xwe li xuland. Lê ez bimirim gelo ji vî halî çêtir nîne? Tu yê çi bikî? Feko bi qeydekî di ber dil de hatî got. Vî pezî bide pêşiya xwe bibe. Wekî nedana te yê çi bikira? Hela wê yekê jî ji min re bibêje, tu yek, ew zaf. Çi dikarî bikî hin? Ax li min pişt ewên te diranê xwe çirikand û kir ku şivdarekî li serê karika nêzîkê xwe xe. Wê heywanê çi kiriye? Wekî hêrsa xwe dixwazî di wê de birêjî? Got dîwana teng e milê begê min ranabe. Niha ya te kurxal. Feko ew pez dane pêşiya xwe bi milê û so girt, hêdî hêdî Di nepeniya zomê re welgeriyan ser kaniya bizmaran. Wî gelekî xeber da. Gelekî. Çawa tê xanê dilê wî jî bi kul û birîn bû. Dikir ku ji yekî re vekira, ro bikira. Lema paşiya giliyên wî nedihat, kutan nedibû. Digot û digot. Lê ya Ûso dil digiriya. Kereker xûn hildişiyan nava dilê wî û carna li ber bi ezman dinihêrî. Te digot zarî tiştekî dibe. Te digot nifiran li yekî dike. Li ber xwe diket. Destê xwe kiribû kulm û bêhemdê xwe berê wan çend pezan ber bi konê xwe dikir. Feko idî ji zû de jê qetiya bû, bi şûn de zivirî bû. Lê ew ê te hey dajot bi pêş de diçû, hey dinivijand, te digot teze, kinyêzek an jî merivekî malê hildane tesmîlê ax û berên sar kirine. Diçû, lê dil nediçû. Ji şermana soromoro bibû û gava ku ranêzîkî zomeya xwe kir, lingê xwe hêja giran kir. Pêşî li her çar pezan girt, da sekinandin û mexelê. Heywanê wesiyayî destedest hatin mexelê û Ûso hêja kolozê xwe hilda danî pêşiya xwe wekî pê bişêwire. Kumo, gidiyo kumo. Merimî wekî din wê kê re xeber bida. Dîn dibû, agir û alavê dabû serî. Sekinî paşê rûnişt. Kete nava xema ku cimatê çi bibêje û gava ku barana çiyê lê kir, hêja bi ser heşê xwe de hat. Ewran issa dikire guregur her Xwedê bizanbe. Te digot ew e li ser serî de wê biqetin, her tiştî kaf û kûn bikin. Baraneka gur dibarî. Erq û co tije kirin û bû xuşexuş berjêr dibeziyan. Gelo lêhî ranebe? Mirovê nenas dikaribûn issa bifikiriyana. Û sos sertapê de bibû av. Çireçira avê bû, lê tu were qe talaşa wî nîbû. Û bi wê kezelkê û so çû, çû gihîşte konê xwe. Kesekî ew nedît. Di tenê jina wî ye feqîr ew dît û ecêb ma. Gava ku ew di wî halî de dît. Pî, mala bavê min xirab bibe, dûrî bira. Ew çi li te qewimiye? Wê kire qûjîn û ber bi wî çû. Wê da. Ûso bi dengekî ancax got û lê zêde kir, Here wan kelexan bi cî bike. Jinika feqîr ne ew bû lê binêriya, ne ew bû wê baranê biçiya derva. Lê wê xeysetê mêrê xwe dizanibû. Kereker derket û ecêba giran. Her çar qiran kîsî axlê li pişt kon kir, bilez vegeriya. Ji nava pirç û palan deste kincên mêran derxist, dirêjî wî kir wekî kincê xwe biguhêze. Zeynê ji tirsa dengê xwe nedikir. Gulîzer jî ker bû. Texmîn dikir wekî bav bi hêrs e. Gelo ji baranê bûye an axê gilîkî tal jê re gotiye. Ker bû. Kon dilop dikir. Her der şil bibû. Sergîn jî şil bibûn. Vêxistina wan nedibû. Tarî bû hundirê kon, şil û sar. Di wextê aha di fikra re tenê xeberek derbas dibe. Wey li halê koçeriyê. Wext jî edî dereng bû û li binê wî konê hizhizî yê hezarsalî her yek di cihê xwe de qincilî hev bû wekî çavê xwe bide hev. Zeynê li kêleka Ûso rûniştî bû. Te digot zar û ziman lê hatine girêdan, destê xwe tewar kiribû, roja xwe reş dikir. Heviyê bû çika wê çi bibêje, çi ecêbeka giran. Te ew bi cî kirin? Ji nişkê ve Ûso pirsî. Erê, ew heywanê kê ye? Te vê baranê ji kî derê anî? Jinika bêsebir jê pirsî. Xwedê qîzikeka issa daye te. Ne rehê min distîne ez jê xilas bibim, ne rehê wê distîne ew ji min xilas bibe. Ûso di ber xwe de got û axînek kişandê. Te digot ji wê axînê dengî baranê hate birîn. Ji çi re çi bûye? Dîsa tiştê teze. Edî wê çi bibe? Niha jî gerekî devê xwe biguhêze. Çawa? Çawa? Bibêje wekî ew bi rezadiliya xwe bi egora reviye, bi xwe çûye. Çi? Jinikê ne ji fehmkirinê ne jî bawerkirinê pirs dayê. Dibêjin wekî devê xwe biguhêze, wekî ego ji sirgûniyê xilas bibe. Demek şer bavêje xwe. Erê, erê. Demek gerekî şer bavêje xwe. Lê xelkê ji te re çi bibêje? Nizanim. Axa dizane. Wê çaxê bû mikemika bizina li pişta kon di axil da. Ew jî ji ber xûna qîza te ve. Ji ber. Ûso derheqa pezê anî de got. Ev qor, erê, ew mî, bizin, berq û kar. Wey li halê me jaran ê îjar, îjar wê çi be? Feko digot ji axê re mehîneka kehêl anîne, weke semere pez anîne, şûx û etlas anîne, çek û rihal anîne. Devê te ji çi bigere jê re anîne. Ê erê lê ji Cewzo Begê re? Hemin ya wî jî baş qe dîsa hesp, dîsa pez, dîsa û dîsa. Qîza min bê kuştin, qîza min. Navê wê li her çar qulbeyên dinyayê belav bibe, nav û nûçikan lê bikin. Lê ji ber xûna wê, ji ber namûsa ya din, wê xelqê bike û bistîne. Xelq bi xûnê û namûsa wê hilde. Wey Ûso, Ûso! Gelo tu ji çi re hatî dinyayê? Gelo ji çi re te koloz da serê xwe? Gelo ji çi re te simbêl berda? Gelo mirin ji vî halî çêtir nîne? Xwedê, Xwedê! Û hêja mîna kulfetekê xwe hinda kir, hate nava çavên xwe, li sîngê xwe xist dikire axîn, Ax li min bavo, ax li min birawo. Mirov digot teze dê û bav, bira û xwişk lê mirine. Serbarî bi ser da, niha jî wî bi girî digot. Niha jî dibêjin wekî were ji qîza xwe re bibêje bira devê xwe biguhêze. Qîza ame tam şeran bavêje xwe. Bes nîbû kula gevezê, niha jî kula teze di mala xwe de datîni nevî konî de. Wey Xwedê, bi xêra xazî ew jî mîna xwişka xwe kuştî biya. Tek em wiha neketana nava dev û diranan. Bira di zikê te de ava reş biya, nehata vê dinya zilmê, dinya derew, dinya axayan. Zeynê sar bibû sekinîbû, qincilîbû ser hev, te digot ya rebî, pepûk e û çeqeçeqa dev û diranê wê bû. Gelo ji şermê bû issa dikir an jî heybetan? Gelo Gulîzera qîzik jî hişyar bû, gudariya wan dikir yan raza bû? Ax bi xêra xazî wê tiştek nebîsta, lê kê dizanibû? Erê, û mirov digot ji xewê hişyar bû. Erê, tu gerek ji qîza xwe re bibêjî wekî ew devê xwe biguhêze. Bibêje ez bi dilê xwe bi axê re reviyame. Bila bibêje xwişka min kesekî lê nexistiye. Daye pey me ji jorê de lingê wê ji zinêr de şimitiye û ketiye. Ketiye û miriye. Erê. Ji zinêr de. Wekî din nabe, nabe. Bibêjê bavê te pez li dewsa xûna xwişka te, li dewsa nav û namûsê te stangiye. Bibêjê bavê te kor be, şil û şad be. Bibêjê roja min û wê reş û hiş be. Em ê pak bûna em ê nehatana rûbarê dinê. Em ê pak bûne pişta me wê hebiya. Ka kê min heye kê wekî herim kul û derdê xwe ji wî re ro bikim. Bibêjim îlacekî ji xwe re bibînim. Serê xwe hildim terkeserî dinyayê bim. Bibêje bibêj. Te niha fehm kir. Ji çi re ew her çar qiran issa dereng anîn? Lê wekî xelqê bidîta, wê ji min, mirî û zêndiyê min re çi bigotana? Wê çawa kurê xwe bikuştana, dilê xwe şa bikirana? Te niha derç kir, qîzê. Bila kes pê nehese. Sibê kereker tevî wan heywanên me bike. Bira herin biçêrin. Xûna qîza min li dewsa nav û namûsê ya din. Te ders kir? Wê gavê bi dengekî girîtijî Gulîzerê deyn lê kir. Bavo! Enê bes nîne xeberdana we? Dê û bav di cê xwe de tevizîn. Dî deng ji kevir hat, ji wan nehat. Çawa ku texmîn kirin qîz hişyar bûye. Her tişt bi guhê xwe bihîstiye. Çi ocaxkorkirineka mezin, rûreşî. Barana çiyê edî hatibû birîn. Lê dilopên wê hey li wî alî hey li wî aliyê kon dibû şerpîna wan. Konê hizhizî te digot dinaliya. Heciyê Cindî.